Jibûna her kesek yarek heye ê min welatyare. Belê çi bikim di destê dijminê xûnxarî xeddar e. Çi qas pesnên giran bêjim nikarim bidim zanîn. Çeleng û naz û şeng û şepal û şox û cebar e. Hezar wek min di vê rê de bi van derd û kulan kuştin. Telesma ser devê gênca di singê min da reşmar e. Çi zanê qîmeta vê şenge şûxê, ew dijminê bêbext. Ne wek min dil bi top û awirên yarê birîndar e. Eger çendî bi dest dijmin were yara mina şêrîn, bi navê wê ez bilind bûme, giha me gerdûnê seyar e. Bi wan lêvên şekirbarîn, bi min da soz û peymanek. Ji min pê ve ku dil nedê, kesî ew yara bêçar e. Di govenda me da her kes bi dilşadî bikin dîlan. Li şûna hêsirên çavan, xweşîn bên cih û cûbar e. Ev e soza min jî pê re ku her dem dil bidim bi dest de, natirsim ez ji zindanan, ji lêdanan, ji ben û daran. Ev e soza min jî dîlber, eger bimirim di vê rê de, ji vê dinya xweş û şêrîn ceger xwîn jî nebê par e.